gelekî bixêr hatin heyva sola Kurdî gundê Girbalat em gelekî keyfxweş bîn bi hatina hevaya ev alîkariya guhên kesokarê xwe re dikin xelkê xwe re dikin dermanê wan derzî wayê zaroka hefada her şîrê wa hintînin gundê me belavet dikin ji gundê Girbalat em gelekî keyfxweşin heyva sola Kurdî tê seredanê me dike û her gundekî jî dî jî em gelekî keyfxweşin gundî jî alîkar binin bi heyva sola Kurdî re hemî jî wekû dilivêdê kom dibin yek bi yek hintên derziyê xwe dibin dermanê xwe dibin şîrê xwe dibin hefadê zaroka dibin em gelekî keyfxweşin got em jî bikarin dengê heyva sola Kurd li cîhanê tevayî belave bikin herekî me di hindama xwe de bibîne berpirsiyar ama ku endamê heyva sorin em welê xizmeta vê heyva sola Kurdî bikin di gundê Girbalat de em alîkar bin dengê wê cîhanê tevayî belav bikin û bi rast û rast jî انو آریکار ملت خانه و سپاسیا و همیه دکم گلک ممنون